دما خوش ببینرین هیجا ایرو یکی گلان 2023 ده همان دمیده ایرو روشا کتکار او کارکرین لجهانیه به بنیان روشه امجی همو و روشه لهمو کارکر و کتکارین لجهانی پیروز کن او دبیجین ام ایرو جاره کدن حول بدن ده هل بجارتنا 2023 ده لباکوری کردستان او ترکیه خبات او اتمسفر جوش او هیجان هل بجارتنی ببینرین هیجا را پار بکن او ایروجی روجف او مجارا ما سرکه لسر خباتین لباجر مردینه او به آوای برنامه ما دست که بله بینرین هجا ایدی روش بروش دماه البجارتنا سرکماری و پارلمانتوی یا ترکیه نزدیک دبه مگود ایرو روشا یکی گلانه روژا کو تیکوشن و برخودانیا کتکار و کارکرانه جوای لدیجی کتخوارن او کتکاری جی لهالبجارتنا لباکوری کردستان او ترکیه نزدیک دبه جبو حساب پرسینا جیوی وان کسین کو لسر کدا کتکاران دولمند دبن و دسراداری دن مشاندن جی 14 گلانه روژا حساب پرسینا وانه جبو وی که امی ایرو جوش و اتمسفر هالبجارتنی او خباتن هالبجارتنی ین لباکوری کردستانی به باجری مردینی ده دست بکن آنگوان بشین امی قالا باجری مردینی بکن کو باجری مردینی یک جو باجرین کو هری زده لجالیه خلک روجاوی کردستانی و جیتی ناسکنه جبر کو نافچین وی بشکل زده لسر خطا سنوری دنابرا روجاوی کردستان و باکوری کردستانی ده باجری مردینی مگود یک جو باجرین باکوری کردستانی کو به قاسی 873,374 نشتجین خو شینین خو هنه او لوی باجری ده نافچه هنه کو اف نافچه جی وکی کون لسر اکرانان دبینه نافچه حریمازن یا باجر مردینی نافچه قصریا کو به قاسی نیسی 207,000 شینی لیدمین او نافچه هری بچوک جی یا باجر مردینی او جی نافچه رشملیه کو زیده 13,000 ولاتی لینه او دوی هل بجارتنی ده یک جو باجرین سرکه ین کو وی لباکوری کردستان چاف لیبن او جی باجر مردینیه بقاسی 541,445 کس لباجر مردینی خودی بکار آلینا دنگانه انگو مافی وانی دنگاینه هیا او یک جی وی لسر 1845 صندوقان وره بکار آلین کو ده انجام ویده باجر مردینی وی 6 پارلمنترین خود در باسی مجلسات ترکیه بکه او ده پاراستنا مافی لخلق مردینی او ترکیه ده وی لمجلسی خباتین خواه بدن مشاندن دوی چارچوبه ده پارتیا چپین کسک جبو باشاری مردینی 6 نامزد دستنشان کرنا کو به برگاره وان 6 نامزدان در باسی مجلسا ترکیه بکه او نامزد جی چنه یک جوان جی شخوا جنیز ویتین آسکرن او جی صالحه آیدنیس کو بری جی امگوان بجین دنوا خباتین سیاسی ده خودی کسی که نافدار آنگو کسی که کو دقیقه تکوشینه ده کسی که کو هر تم لپیش او جالی هم خلک مردین او هم جالی گل باکوری کردستان او ترکیه و جنیز و تیناس کرن لعالیه کدن کاموران تنهان هیا او ده رضا سیامین ده جی بریتان گونش خو بریتان و وکه میوان می برنامه جی ایرو قلا خباتین هل بجارتنا لباجر مردینی کو پارتیا چپین کس گده مشاندن جی بکه ام درباسی هر سنامستین دنگن کو جالیا پارتیا چپین کس و جبو باجر مردینی هاتنه دست نشان کرن بکن او جی در رضا چارمین ده جورجیا اصلان کو یک جی نامزدین دنین پارتیا چپین کس لباجر مردینی در رضا پنجمین ده صلاحالدین ارتاش او در رضا شش امین ده جی لیلا کایا وکه نامزدین پارتیا چپین کس کن لباجر مردینی هاتنه دست نشان کرن مگود اف شش نامزد جالیه پارتیا چپین کس و جبو هالبجارتنا 2023 آنگوان بجین جبو هالبجارتنا کو پشتی 13 روزندن ویل ترکیه پیک ورده وکه نامزد هاتنه دست نشان کرن لبریا کم درباسی لگل میوان خواب ببن او ام قالا خباتین هالبجارتنین پارتیا چپین کسکن لنوا باشری مردینی ببن که ام bir anine ki le bir ava benim ko evji de sala 2018 ande karnameye آنگوان بجین انجام هالبجارتنا لباشر مردینی بچه آوای درکت بو پیش ده سال 2018 ده لباشر مردینی ده انجام خباتین هالبجارتنین کو و دمی پارتیا دموکراتیک آجلان HDP پیک آنیده جه صدی پنجو نه دنگان جه آلیه HDP و هاتر بون قزنج کرن او ده انجام وی ده جه HDP کاریبو به قاسی 4 پارلمانتران جه نوا باجر مردینی
derbixine dereza duyemîn de jî Partiya Faşîstiya AKP hebû ku ew jî ji sedî sê dengên li bajarê Mêrdînê bi dest xistibûn û di encamê vê de karîbû du parlamenterên din yên ku li bajarê Mêrdînê hene bi dest bixe û bi vê awayî şandibûn meclisê derêza sêyemî de Partiya Komaryan Gowan bêjin CHP heye ji sedî sê dengan û Partiya Nijadperestiya MHP li nava bajarê Mêrdînê ji sedî du deng standibûn ku gergon hûn jî meraq bikin ev sedî duyên ku partiyekên nijadperestiya MHP çawan li bajarê Mêrdînê bi dest dixe jî ew jî gelek bêjin karmendên ku ji aliyên dewletê ve ji bajarên Tirkiye li bajarê Mêrdînê hatibûn bicihkirin mîna bajarên din yên Bakurê Kurdistanê ew kes jî dengê xwe ji bo vê partiya nijadperestiya MHP bikartînin. Belê ev hilbijartinên ku em bêjin encama hilbijartinên sala 2018 yên li bajarê Mêrdînê bûn lê piştî 13 rojên din careke din hilbijartin li ber derê Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê wê careke din welatê ji bo diyarkirina parlamenter û serokkomarê welat ya 5 salên din wê herin li ser sindoqan û dengê xwe bikarbînin di nava vê atmosferê de hilbijartina ku nêz dibe xebatên hilbijartinê yên partiya çepên kesk li van bajarên bi çi awayî me got îro qala Mêrdînê dikin lê beriya ku em derbasî mêvanê xwe bibin û vê yekê nîqaş bikin piştî vê navberê. Berê bînerên hêja me got îro bajarê Mêrdînê ku bajarê Mêrdînê yek ji bajarên me got serekiya ku ji aliyê xelkê Rojavayê Kurdistanê ve jî ji nêz ve tê naskirin ji ber ku hema bijên navçeyên wê yên bi Rojavayê Kurdistanê ve tenê têlek li hemberî wan derbas bûye ji bo qalkirina bajarê Mêrdînê û xebatên partiya çepên kesk jî îro mêvana me Bêrîtan Güneş e. Belê Bêrîtan em dibêjin ji bo hûnbûna mêvanî bernameya me ya hilbijartin 2023 em destpêkê spasiya we dikin û weke hemû ketkarên din jî em bêjin yekê gulanê li we jî pîroz dikin ji ber ku di qadên hem perwerdê û hem jî di nava roja îro de hûn ket û xebateke pir zêde didin meşandin. Bêrîtan bila pirsamaya yekem ji hema têkildarî vê yekê be di roja yekê gulanê de we li nava bajarê Mêrdînê hem di roja yekê gulanê de û hem jî di xebatên hilbijartinê de we çi kir? Pêşî ez jî yekê gulanê ji bo hemû xebatkar û karkerên welatê min re û hemû çapemeniya azad re ez pîroz dikim. Ez hêvî dikim ji bo karkeran êdî sala dawî bi mirinan bi ketxwarinê bibe û em bi hev re kedê bi hev re pîroz bikin. Ez vê temenniyê dixwazim dest pê bikim. Îro yekê gulanê bû bernameyên me bi yekê gulanê dest pê kir. Bi gelê mevdîn bi tevlîbûna kesk, timop û her wiha saziyên ku ê qada sîl de dixebtin bi hev re li parkeke karayolları em jê re dibêjin li wir de em hatin cem hev û li wir de me daxuyaniyê da li daxuyaniyê de pêşî re me kesên ku di cihên ertejê de dijîn li wir de jiyana xwe dest danin birîndarin me wan bibîranî pişt re jî giringiya yekê gulanê em peyivîn çima yekê gulanê giring e bi çi awayî em hatin li van rojana û îro kesên ku li îktidarê de ne li ser kedê li ser xebatkaran çi polîtikayan dimeşînin me hinekî wan e em peyivîn û me de şîkre kir. Herî dawî ez dixwazim ji bo yekê gulanê vî tiştî bêjim 30,000 kes heta niha li îktidara AKP'de ketkarên 30,000 ketkar hatine kuştin û ev kuştinên vî rengî jî mirov dikaribû vane asteng bike yanî dewlet karibû bike bi pêşiya van mirinan lê ji ber ku kar û barê wan an jî bala wan ne ser ketkarayî ne ser kedeyî bi mirinê dawî bûne pêşî ve ez bawerim ew ê rojên dawî bibin ji bo mirinên ketkaran ji bo erzankirina kedê. Pişt re li Rişmilê me bir royek xwe vekir piştî yekê gulanê me pîroz kir bi girseyî em tendê vekirina bir royên xwe Rişmilê bûn. Li wir de me bi gelê xwe re bir roya xwe vekir. Pişt re jî em li navend de geriyan li navenda Mêrdînê de Taha Kotekê
لورده ام بگله پره خباته هلبجارتنه کرد لورده دری مال کولان ام گریان به کسی که هاتن پیشیان ما آنجا دی بالکانان ده مثلا کرم مگرینگیا هلبجارتنه جواره و گفت جوخا گله مجمع بهتر بزنه هلبجارتن چما هلبجارتنه گرینگی ما هنکی بحثا پارتیا چپین کس کرد چما ام به HDP رنا کبن هلبجارتنه چما ام به پارتیا چپین کس رد کبن هلبجارتنه چه هاتن گوهرتن آبلما ما چه آیه چما ام به سروپزریه دنه دنگی بدن Kılıçdaroğlu servane de هنکی خبات مشان بریتان خبات ما مزبوط بله بریتان اف خبات اف فرانساز بله اف فرانسازی و همیا ایرو بونه وسا بله ایرو بله دیاره کو بله جوا هر کو روشن هلبجارتنی نزدیک دبه دیاره کو واسطندرا و هین زیادتر به بجبر کو هنج توازن هم روشا هی بگل بدن فهم کردن و هر وها گله کمی ایدی بجال لبند آزادیه لبند کو چوینا و رژیم فاشیست یا قرکره کو به تایبتی د پیواژوا 2015 ده باجری مردین یک جوان باجرین کو هری زده ام بجین به ویرانی ر به کومکوجان ر روبرو هاته ام جبر کو قاله هلبجارتنی دکن از خوازم ام دویر ده هم دوام جی بکن نها و قاله فرانسازی خو ایرو کرچاوا کو هم روجا کتکارن و هم جی هون د داناسینا پارتیا چپین کس ده او خباتین پارتیا چپین کس کو آرمان جاویده هون بگل رجویان بریتان د چارچوبیا گشتی ده انگام بجین پشتی دیاربونا روجا هلبجارتنی او حتی نها لناوا باشری مردینی ده ما هون دیگرن هون چاواتین پیشوازی کرن به تایبتی هون دچاوی گل ده چه دبینن بله براستی پیشیه و هنه کی بحثا مردینه کر هلبجارتنا بولی دجی به سدی شستی جخوا مردین سکنا خو دیار کرده بود لی از باوریه دمکو لی هلبجارتنه امه پایا خو ایجی سدی هفته سدی هشته امه زیده تر بکن جبر کو لمردینه ده هر نافچین کو امدارن لور ده گازنین ایدی هاتنه حتی کرکاوان جمره دبیجن گل گازن اجی خزانیه دکی گل گازن اجی شهر دکی گل گازن اجی به خدمتیه دکه جبروی که عاجزی پر مزنه هم بری اتفاقا فاشیست جبروی که از باورم لمردینه ده به هلبجارتنه به 6 صفران امه لپارلمانتوی ده جیه خو بستینن آرمانجا ما اول و لگوری به آرمانجایجی سکنا گله مجی خویایی همو ناکچیان ده حتی نا ستوره نسیبین قوسر هر وها نافچین می دنجی هم از بخواد تبدیل بومه هم حوالین می کو تبدیل بونه کو بحثاره دکن به جوش کم ازن به هیز کم ازن گله ما پیشوازی دکه و همو جفونجی دشوپینن همو بکرنین بروین ما مینا میتینگان در باسته به نه دکرنا برویج به خباتین کو امنا لکولانا لطاقان دمشین اجی دزیورن میتینگه که میرو بحث کرن لکو تکیبون و لور ده جبو خباته البجارتنه ام چبون لی هر کو اما خبات کر دومه تجبو جن زاروک پیمه به مشیان و پشره وقت میتینگه که من آخافتنا خوکر من گواندا خوکر و من نور جیگوت نهاجی دویجم ار دیمن هیویا سرکرتنه لدلیمه ده مزن دکی موتیواسیونانا مزن دکی ام جی هرگاه دخوازم بهتر بخابتن بهتر ام هرنجیان بهتر ام بگله خو حمیز بکن ام درگه خو جهره ببیش بری بریتان دمکم روف نامزدین پارتیا چپین کس تماشا که هم دالی رژیا جن و زلانده و هم جه دالی جوانتی ده جماره که پر زیاده در دیگه پیش حتی کو از کارم بیشیم کو دنوا پارتیان کو ده هلبجارتنی ده کتنه پیش بازی پارتیا کو هری زیاده هم بیشین هم رژیا جنان و هم جیا جوانان تی دهین پارتیا چپین کس که گله هون وی که چاوا پیناسته دکن آنگان بیشین دنوا گل ده اوی چاوا پیش بازی کرن بله نها ام مثلا بریتان اس بی جیل سر زیاده بکیم بریتان اس بی کی جیل سر زیاده بکیم دما کون داد که نوا گل یعنی بچاوی جوانه که لو تماشا دکن جواره چه دیبیشن بله از ویج بحث دکم نها ام گلن پری دروشه دبنرن پارتیا چپین کس جو به دکلاراسیونا خوجی جی دابو کو جنان جوانان ازدیان هر رنگی جواکی چقدر رنگی جواکی به هو خاص تمثیلیت رنگ برنگ اویچه بکن براستی جی گاوا کو لیستین خود کرنجی
ev deklarasyonu em kalın li vê listeyê jî bibînin. Çi qas deng ziman hebe, çi qas bawerî hebe Partiya Çepên Kes xwestiyekî temsiliyeta wan li meclisê de hebe û bi rastî jî ev sekneke pir pîroz in. Ji ber vê sekne em serbilindin. Li Mêrdînê ez ji bo Mêrdînê bibêjim jî li Mêrdînê reynê Partiya Çepên Kes ciwan û jin ji xwe re cî negirtine. Namzetên ku diyar kirinin zilam in û gelemperê ji 40 salî mezintirin. Dîsa gelemperê ez bibêjim Partiya Çepên Kes Bêrîtan ez wêkê jî pirs bikim te gotin ha partiyên din yên ku li bajarê Mêrdînê ne cih dane jinan ne jî dane ciwanan gelo ev yek wê rastî xezeba ciwanên Mêrdînê were? Belê. Ez bawerim ku wê were çünkü ciwan êdî dixwazin derdê wan bê peywandin. Jin ciwan û jin jî ciwan jî êdî dixwazin piskirêkê wan êdî li meclisê de bêşopandin. An jî dixwazin ji xwe re pêşerojekê ji xwe re cihê jiyanekê bimeşinin lê kesên ku ji 40 salî mezintir û mêr gelemperî ciwanan jinan fêm nakin. Ji ber vê yekî temsiliyet tişteke pir mühîm e. Hemû bawerî, hemû deng, hemû kom hewceyê bi temsiliyeta xwe xwe îfade bike. Ji ber vê yekê em ji xwe bi ciwanan re em difikirin, em pîlan dikin ku em werin cem hevdû û li vir de hêza ciwanan, hêza jinan ku hatî avakirin em hinekî pêşkêşî wan jî bikin. Reynî wê jî Partiya Çepên Kes bi temsiliyetek sedî çil û pênc ji sedî çil û pênc ciwanan û bijinan re dikevin meclisê. Ev jî tiştekî cihekî pir girîng, pir mezin digirin. Gava ku em derin gel jî yani hem jinekê wekî jinekî ciwan ez gelemperî bertekên pir xweş ez distînim. Dibêjin êdî hewceyê jin ciwan bêhtir li meclisê de hebin. Bêhtir projeyên nû pêşkêşiya projeyên nû bikin û bi dinamîzmeke mezin siyaseta Kurd rêvebir bikin. Bi rastî ez bertekên pir xweş distînim. Carna dibêjin tu pir ciwanî temrê zarokên me de jî tiştê wisa xweş dibêjin ama gelemperî me hemêz dikin û ev serkeftîbûna halê bi me re parve dikin. Belê. Belê bêrîtan ez vê yekê pirs bikim niha bi taybetî di nava xebatan de angon bijîn li bajarê Mêrdînê hem yek ji bajarên Bakurê Kurdistanê û hem jî yek ji bajarên li Tirkiyeyê ku bi pêkhateyên xwe bi gelek pêkhateyên xwe tê naskirin ku em bijîn Kurdin, Erebin û gelek pêkhateyên din jî li bajarê Mêrdînê ne dema ku mirov temaşe dike di dema hilbijartinê de ev yek hem pir zehmet e û li alîkê din jî pir hêsana pir zehmetiya xwe tu neçarî ku gertin ne kesekê demokrat bî nikarî van pêkhatên hemû li cihekê kom bikî. Ger ku em bijîn tu tenê aliyekî Kurdîtî temaşe bikî vê carî ew pêkhateyên din dilgiran dibin ji bo vê yekê. Di vê çarçoveyê de hûn li dema li nava bajarê Mêrdînê xebatên xwe yên hilbijartinê dikin ev eleqeyekê çan bi taybetî ji aliyê pêkhateyên din ve ji bo etê nîşandan. Ji ber ku di nava namzetên wê Mêrdînê de jî bêrîtan di nava namzetên wê li Mêrdînê de jî pêkhateyên din jî hene. Belê, belê. Wekî min got namzetên me mîna Mêrdînê bi rengin Partiya Çepên xwestî ku ji hemû baweriyan, ji hemû zimanan parlamenter li listeya xwe de pêşkêş bike. Bi rastî em bertekên pir xweş distînin wekî min got. Lê ez dixwazim vî tiştî bibêjim. Ez Kurdim, Kurdî dipeyvim lê Kurdbûna min û Kurdî axaftina bin vê ticarî ne bi astengiya zimanên din, astengiya gelên din, astengiyan baweriyên din. Zaten Partiya Çepên Kes vî tiştî dixwaze bibêje. Ji bo hemû endamên civakê cihekê behnê, cihekê cîhanê em dixwazin li Mêrdînê de vekî. Yani hemû bawerî wê wekî baweriyên hejmar zêde ew ê karibin baweriya xwe jiyan bikin. Ew ê karibin zimanê xwe jiyan bikin. Ji xwe îdeolojiya me hemû ev e. Yani çi qas reng hebe hewceyê wî xas tevî jiyanê bibe. Çi qas deng hebe hewceyê wî xas tevî jiyanê bibe. Çi qas ol hebe hewceyê wî xas tevî jiyanê bibe. Ji ber wê yekî ji xwe sekna me jî ji ber ku xuyayê li Mêrdînê de em vî tiştî bê piskirêk em jiyan dikin û em her tim dibêjin Mêrdîn ji bo gelê Tirkî dibe ku bibe mînakekê ji ber ku hemû ola, hemû denga li hundirê xwe de dihewîne û mezin dike.
جانا جبر اقتداران پولیتیکاین اقتداران ev bençikandın çeydi böyle hın kesan hın oğlan hın koman le em her tim binet bejin partiya çepên kes ji bo hemû gelan li tekoşîna gelê Kurd ve hemû gelan ve hemû baweriyan ve hemû zimanan azad. بله نها دمك هون بطيبتي لناوا باجري ميرديني خباتين خوين هالبجارتني ددن مشاندن تشتا هر زيده انگوام بجين زحمتيا هر زيده يجبو هم پارتيا چپين كسك و هم جوا كن نامزدين پارتيا چپين كسك ياكو تي پیشبري وچيه. بله yani ezeli gori ko dersi verdim. Ben demek Türk'ün maye. Çarda rojmaneli helbijatine de o kuncu zanım ارتجی پرمزن مجیان کرد پشتی ارتجی پرمزن هلبجارتن اکده و گلکی سر هفته چه بون جبروی که هنکی دمکه کنده ام دکبن هلبجارتنان جبروی که خباتی خواه تجمته ام بلاز دکن هر زیده از نها پسکره که وینه دبینم غیر وینه جی اقتدارا فاشیست her kudçe heviyame serketine jboku mezintir dibe û ev jî vî hêviyê dibînin tirsek buwara çêdibe û wek operasyonel kirkirina siyasî li ser me de didimeşandin. Hevalên me parêzerên vî gelî rojnamevanên vî gelî hunermendên vî gelî dixwazin berê hilbijartinê bigirin û xofeke li dilê gelê Kurd de li dildarên partiya çepên kesî de çêbike. Ev bandoreke ew dixwazin bandoreke girîngtir çêdikin li ser me lê her ku ew êrişiyên xwe zêdetir dikin em jî xebatiyên xwe zêdetir dikin hêviyên xwe em dixwazin zêdetir bikin ji ber ku hêvî heye ku em ji wan xilas bibin em dû vî hêviyê de ne ji ber ku em vê hêviyê mezin bikin em kedê bibin rênê wê jî em biroyên xwe gava ku me biroyên xwe vedikir دیسا اتفاقا فاشیست جی کلابالوبونیا نه جی سکنا نه ده ترسیا و دخواست به ایریشین خوی غازی آنجی دیسا اپراسیونن بنچاب کرنه دیسا اراده me به گله me به اراده بهیلن لی هر کو من گفت او ایریش بکنی جی آدم روزی دیسا ان برویان خو و دکن و گله me دیسا خودی اراده خود در دکوه yani işte peşiyameden gelen peri zaft zordariyen devletiyi. Beri tanış var ki devam eji ediber bir daviye ve dişe dixwazim hema olsa 1-2% daviyen ki olsa balamın da ez dixwazim jî tabii ki yek niha hon xebat edin meşandin li aliye kedin rejimeki heye ku rejima faşistiya AKP û MHP ya ku sedema qirkirina gelê Kurdê kumkujiyên ku li Bakurê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê gelo çawa dibe hîna jî ev rejima faşîst dikarin ji nava bajarekê wekiya Mêrdînê dengan werbigire? Belê. Yani hin tiştên hin hesabên din hene yani ittifaka faşîst li her derê de ji xwe re zengîn ava kirine, sermayedar ava kirine, ê ku bi hev re yani ew derfetên ku hewceyê gel bikarbîne ew û alîgirên wan bikartînin ji ber wê yekê li her bajarê de dibe ku rêxistinên wan li ser ranta wan de hebe lê êdî xeynî wan kesên ku bi hev re çavkaniyên dewletê dixwin xeynî wan ti kes li derdora wan de nemayê. Em gava ku diçin kada sivîl jî bi kesên kada sivîl jî em dipeyivin, sivîl toplum kuruluşu em bibêjin an jî li gel em derdikevin kitleyên ku ew zêdene jî ew hêviyên me zêdetir dikin ew dibêjin 6-0 û nêvê carê HDP 6-0 wê derxe û wê AKP ji Mêrdînê paqij bike rastî ki hêviyeke pir mezin heye dibe ku em bi 6-0 bi xebatekê xweş em bi 6-0 herin parlamentoyê ji ber xizaniyê hemû kes ji ber xizaniyê ji ber bandora wanê şerê taybet gelê Mêrdînê ê di ji wan ov bûye û dixwazin berî bi rojkê ji wan xelas bibin em vî tiştî de dibînin. Beritan dema me jî ber bi dawiyê diçe ez hema pirsa dawiyê jî te bikim ew jî divê çarçovê de bile were. Niha pirsa dawiyê ev helbijartin gelek dibêjin helbijartin ku wê qedira
100 سال دنیا ترکیه گو 5 سال دن 25 سال دنیا ترکیه دیار بکه هنگ چه دبیجنا یک چه هلبجارتنی جریزه ینکو هر 5 سال پیکتین دو وی هلبجارتنی چاوا پیناسدی کی و به وی جگری دای بانگوازیاتش بو خلک مردینه چیه با اوه که کن دنوا دقیق کنی وی تو برسه بدی her gavret jiyem dibêjin em lê hilbijartina 5 salane ev bi hilbijartina 7 salane ji bo ku lozanê no li ser gelê Kurdanê meşandin ji bo ku İstanbul Sözleşmesi Peymana İstanbulê em ji destê wan dîsa em werbigirin dîsa em bigên bi zimanê zikmakî perwerdehiyê û ji bo zindanan ji bo rojava ev hilbijartinek dîrokî ku ew dîsa li ser iktidarê de bin bi hemû qeweta xwe ew ê bêhname bixwazin biçikînin lê êdî em hewceyê vî tiştî nehêlin û ev hilbijartin hêviyeke hewceyê em bangewaziya min ev e ku hewceyê em xwedî li hêviyê derkevin her deng hêviyeke bila tu kes nebêje ji dengê min tiştekî çênabe ez nerim ser sindokê tiştekê wisa tune ye hemû deng dibe ku dengek dibe ku ev pergala faşîst biguherîne ji ber wê yekê em ê çardê gulanê de bi tevlîbûneke mezin em ê herin ser sindokan em ê dengê xwe bidin partiya çepên kes piştre jî em ê ewlehiyê sandoqeyên xwe baş bigirin em ê ewlehiyê sandoqeyên xwe bikin piştre jî ji xwe ez bawerim serkeftin yabî بله بریتان گونش یک ج نامزدین پارتیا چپین کس که نوا باشری مردینی جبو هم بون میوانی برنامه هم دبیجین گلک سپاس و هیویدارن کو هر شش نامزدین پارتیا چپین کس جل نوا مجلس ترکیه ببینن کو پاراسنا هم جبو گل ترکیه و هم جی دوزا نوا باشری مردینی جی هم بکن گلک سپاس که مجلس سرکفتن دفازم چاپمنی بله بینرین هجا به باجار مردینی ایرو ام دیگهجین داویا برنامه خوی هلبجارتن 2023 ما گوش بو هلبجارتنی روش کم دبن او باجارین مزنین باکوری کردستان نمانه حتی سبه به باجاره که دنیه باکوری کردستان یعنی ترکیه مورین لپیشیا و ببینن دنا و خیر خوشیه ده هر شاد و بختار